Ev senterê te hemahengî digel rêveberiya giştî û geşepêdana civakî û bi rêvebirina çend rêkxirawên nahikûmî bûn. Bi saporta yan jî em bêjin palpiştiya darayî ya GIZ xolên cuda cuda vedikirin bo regezê nêr û mê ku tê de çendîn mifadar hebûn em şên bêjin 6000 heta 8000 beşdarbûyî tê de hebûn ku tê de mifadar bûn ji xolên cuda cuda ser tiraşî bû xolên pîşeyî ser tiraşî bû çêkirina helewiyata bû ciwankarî bû xola ciwankarî bû sexbêrkirina mobayla bû her wisa tatrîz bû em şên bêjin dewrêt hiyakê bûn çêkirina sof cilkit sofî û van tişta bû. Ku ev beşdarbûyê te bo mawê 25 roja gel vî senterî berdewam têne senterî û pirêka fêrbûna wa ji layê muderibê pisporî ku em şên bêjin ji Duhokê ev rahêneret hatin rojane ev beşdarbûye fêr dikirin. Heta nûke beşdarbûyê me gelek razî ne ji van dewra. Wekî dibêjin delîl li ser hindê gelek beşdarbûyê me piştî van dewra yê şiyan bibine xudan şol, xudan kart nav kempê de û xaricî kempê de. Bo nimûne dewra çêkirina şemalka dewra 80 bû, çêkirina şemalk û sabîna. Me dît gelek xelkî bi rêka online talebiş yanî talebiyat hebûn bi rêka online bo beşdarbûyê me. Isbuek me mecal da wan beşdar bûye ku van tiştê xwe erd dikin bo sosyal medyayê de. Du sê nefereka heta 200 hezara ev mewade firotin. Di 2014 min revîn ji 2015 teqrîben em li kampa deyne. Me divê min ji xwe re bişuxulin, me navê min betal bimînin. Dewreyeke wisa telîmiyê ji me re hat firseyek bû. Me got min çin xwe helimînê tê got qeda carekê min vegeriyane cî warê xwe Esîbayê. Em karibin yanî şuxulekî xwe bikin, em îhtîmada xwe bavêjine ser xwe, em misaada xwe bikin, aîletê xwe bikin. Me navê wextê me wisa feraq biçe her min betal nûpî ve. Me divê binê çi tişt bê em bihelimînê tê, em ji xwe re fêr bimînê tê. Dek em vegeriyane cî warê xwe em ji xwe re bişuxulin. Me divê hî bitir demê me bikin û me divê mine dima û misaada me bikin. Ez dibînim geleka çikoka me betal in. Me divê firsê wisa şuxul ji me re bên û me divê mine dima misaada me bikin û dewra wan ji me re vekin. Ji ber ku em li betal in. Me navê bes îhtîmada me ser şehadê bi tenê bê. Em bibînin em ê kuliya wan xelas dikin şehadên me heyne bes teyîn nîne. Me divê em bi xwe bişuxulin ne îhtîmada me bi tenê ser derasetê wiha bê. Ji 2014 de em awareyî kempa şariya bûyne. Weke gotî ma gele wextê li vê derê borand û bi rastî meselen em aciz jî bûn lê van kempa wan de. Heta meselen li vê derê ez jî sefa a pêncê bûm li vê derê jê tixerij jî bûyim. Nêzîka neh sala min li vê derê. Niha ez tixerîce kuliye terbiyayê me camiam Wusêl û heta niha meselen teyînek tiştek jî meselen nehatiye kirin ji wê yekê meselen dirûrî bû meselen ez şixulekî xwe bînim da meselen heyata xwe birêve bim. Ji wê yekê meselen em spasiya Senterê Riayel Îctimaiya dikin wan gelek dewre bo xelkê kempê vekirin ji wan jî ya hîlaqê li nêv de bû. Min jî dewra hîlaqê bêr heyveke sax ez çûm û dewreke geleke baş bû elhemdulillah meselen ez fêr bûm û ev dikan min ji xwe re vekir. Weke gotî her meselen nuha ez bûme xwedan şixul li vê derê elhemdulillah ez xwe rêve dibim pî bes her dîm weke gotî daxwaza me ye meselen em li cih û warê xwe vegerîn xastin minteqa me Sîbayê û me divê meselen hikûmeta Iraqê û jî li cihên me binêrê û demeke minteqên me bike. Vêca em çi dikin em va şem'a dihelînin hûn jî weke pêşengê em kene şîşekî de an jî heke me qalibeke derin di du darka dane ser û dê gerna jî bi bilivin heta ku ew xweşik bibe. Ji.